Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdyên Rûdawê li Hewlêrê îro 12 meha dehan e. Şemî ye destpêka heftê ye dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Artêşa Îsraîlê derbasî nava xaka Sûriyê bû û dest danî ser gundekî parêzgeha Quneytara. Heta niha derdora 20,000 kes ji Libnanê gihîştine Rojavayê Kurdistanê û tê pêşbînîkirin ku ew hejmar bigihê 50,000 kes. 3000 ton tovên genim ji bo cotkarên Hesekê hate dayîn, her tonek bi 225 dolarên Amerîkî ye. Rûdaw ji serkeftinekê derbasî serkeftineke din dibe li ser hev sê xelatên cîhanî yên zêrîn û bronzî li Îstanbulê di merasîmeke mezin de wergirt. Doktor Merwan Pîrê pijîşkekî ji Rojavayê Kurdistanê ye li Brîtanya dimîne. Salê carekê diçe Qamişlo eyada xwe vedike û nexweşan bê pere belaş derman dike. Artêşa Îsraîlê çi kiriye temaşevanên hêja derbasî nava xaka Sûriyê bûye û dest daniye ser gundekî parêzgeha Quneytara. Di nava 48 demjimêran de du caran artêşa Îsraîlê derbasî sînorê parêzgeha Quneytara bûye. Berdevkê Azadîxwazên Horanê jî Eymen Ebû Mehmûd dibêje, Artêşa Îsraîlê bi otomobîlên xwe yên serbazî, eskerî, beşekî zeviyên darên zeytûnan li derdora wî bajarî bajarokê Kudne kontrol kirin. Piştre artêşa Îsraîlê têlên xwe yên sînorî derbasî nava wî zevî kirin û xalên xwe yên çavdêriyê danîn, hêzên xwe li wê derê bi cî kirin û ev cara yekemîn e ku Îsraîl derbasî gundekî Qunêtara dibe û hêzên xwe li wê derê bi cî dike. Bi hezaran koçberên Sûrî yên ku li Libnanê ne, Li gel welatiyên Lubnanî ji ber şerê li Lubnanê direvine Sûriyê. Koçberên Sûrî yên ji Lubnanê derbasî welatê xwe dibin jî hawara xwe digihînin Neteweyên Yekbûyî ji bo ku alîkariya wan bikin. Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê dibêje wan heta niha pêşwaziya nêzîkî 20,000 koçberên Sûrî kirine û çaverê dikin ku hejmar zêde bibe bigihê nêzîkî 50,000 koçberên ku ji Lubnanê direvine Rojavayê Kurdistanê. Li gorî medyaya Sûrî bêhtirî 400,000 kes ji ber şer ji Lubnanê derbasî Sûrî bûne. Di nava wan de nêzîkî 91,000 koçberên ku welatiyên Lubnanê ne jî hene. Bi hezaran koçberên Sûrî yên li Libnanê û welatiyên Libnanî ji ber şerê li wî welatî direvin Sûriyê. Koçberên Sûrî heta vedigerin welatê xwe zehmetî û astengiyên zêde dibînin. Şer û bombebaran çêbû, me berê xwe da mesneayê. Dest bi keybaziya xelkê kirin. Kesê pere dida derbas dibû û kesê nedida nasnama wî têk didan. Û ji demjimêr heştê sibê heta çarê êvarê li bendê bû. Piştre otobusan em birin Şamê. Kesê nikaribûn pereyan bidin di bin bombebaranê de canê xwe ji dest dan. Koçberên Sûrî yên ji Libnanê derbasî welatê xwe dibin, hawara xwe digihînin Neteweyên Yekbûyî da ku alîkariya wan bikin. Em daxwazê ji Neteweyên Yekbûyî dikin zû alîkariya me bike. Divê bi hawara xelkê ve bên. Eger ev kaxez ne yên wan bin, bila bibêjin em ne berpirsyar in. Ma ez ê çi bibêjim? Birîna me kûr e. Em westiyan e û em birçî ne. Ev 12 roj dibin min ev cil dananîne. Rêvebiriya Xweser li Rojavayê Kurdistanê dibêje, wan heta niha pêşwazî li nêzîke 20,000 koçberên Sûrî kiriye û pêşbînî dikin bigihêjin 50,000 kesî. Niha û li gorî şiyanên Rêveberiya Xweser em pêşwaziyê li koçberan dikin û li kampan tên bicihkirin, xizmetgozariyên tenduristiyê, xwarin û vexwarin bo wan tên pêşkêşkirin. Di dema ev yek wê bandorê li xelkê navçeyê bike. Ji ber deriyê Til Koçer girtiye û ti alîkariyên mirovî nagihên me. Lewra ev krîz wê li Sûriyê û navçeyê bi giştî berdewam be. Li gor medya Sûriyê zêdeyî 400,000 kes ji ber şer ji Libnanê derbasî Sûriyê bûne. Di nav wan de nêzîkî 91,000 koçberên Libnanî hene. Her meseleya koçberên ku ji Libnanê direvin di rojeva me de ye, ji ber ku di nava wan de hejmareke mezin ji Kurdan jî hene. Vegera wan koçberan û zehmetiyên ku rastî wan tên, Mijareke sereke ya civîna awarte ya Encûmena Asayîşa Navdewletî bû ku bi giştî di derbarê rewşa Lubnanê de bû. Di wê civînê de behsa wê yekê jî hate kirin ku ji ber şer bi dehhezaran xelkê Lubnanî çûne Sûriyê, li wir koçber bûne. Gotûbêj li ser wê yekê jî hate kirin heta çi astê Sûrî aram e, dikare koçberan bihewîne. Ev mijareke pirsê bû di nava nûnerên welatan de di Encûmena Asayîşa Navdewletî de. Nûnerê Amerîka, Fransa tekezî li ser bihêzkirina artêşa Lubnanê û saziyên din yên wî welatî kirin, xwestin artêş li wî welatî desthilatdar be. Li gor raportên Neteweyên Yekbûyî nêzî 300,000 kes ji Libnanê derbasî Sûriyê bûn ji ber sedema şerê di navbera Hizbullah û Îsraîlê. Lê mesele ev e ku li Sûriyê kê derî tên bicihkirin û rêya ku bi kar dînin çiqas bi ewle ye. Ji ber ku raportên Neteweyên Yekbûyî yên derbarê Sûriyê dibêjin Sûriye ji bo wergerandina penaberên xwe bi xwe jî Bi ewle nîne. Di vê çarçoveyê de me Komîsyona Bilind a Neteweyên Yekbûyî ji bo penaberan pirsî gelo ew ewlehiyek çawa pêşkêş dikin ji bo penaberan. Karê we bi desthilatdarên Kurd, bi hikûmeta Sûrî û Iraqiyan re ji bo penaberan çiqas zehmet e? The majority are of course Syrians. What we were looking at from this. Him Libnanî û him jî Sûrî ji sînor derbas dibin û zêdetirê wan Sûrî ne. Em çavdêrî dikin ku bila astengî dernekevin pêşiya wan ger hez dikin bi vî awayî biçin. Em dizanin du meseleyên krîtîk hene. Yek li ser sînor e û ji bo hêsankirina derbasbûna wan hatiye kirin û ya duyem jî ev e, Komîsyona Bilind a Neteweyên Yekbûyî ji bo Penaberan xwedî derfetek baş e ku dikare çavdêriyê bike dema ku mirov derbas dibin û alîkarî jî dikin. Di aliyê din de jî, Cigirê Berdevkê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî jî di press konferansekê de got ku penaberên ku ji Libnanê derbasê Sûriyê dibin peyatî tên, ji ber ku rê hemû hatine bombebarankirin û bang li civata navneteweyî kir ku bila alîkariyek maddî zêdetir bişînin. Deriyê sereke yê sînorî di navbera Sûriye û Lubnanê de ji bo seyareyan nikare were bikaranîn, ji ber êrişên esmanî ku çarê Oktobrê de pêk hatibûn û bandorekî gelekî cidî danî li ser mirovên ku li Lubnanê ji ber pevçûnan koç dikin. Mirov niha bi peyatî di navbera korên kûr û rêyên din yên dirêj de derbas dibin diçin. Li gor raportên Neteweyên Yekbûyî di van rojên dawî de ji Lubnanê 1.2 mîlyon kes derketine bûne penaber. Nêzî 300,000 kes derbasî Sûriyê bûne. Gelekî em bêjin bi hezaran penaber çûne Rojavayê Kurdistanê bi cih bûne û hinekî wan jî li Başûrê Kurdistanê bi cih bûne. Ji ber ku li gor raportên Neteweyên Yekbûyî hikûmeta Sûriyê ji bo penaberan bi ewle nîne. Sînan Tunçdemîr, Rûdaw, Neteweyên Yekbûyî, New York. Belê em ê niha behsa rewşa koçberên Kurd bikin ku li Libnanê dimînin. Mistefa Şêxo mafnasê Kurd e, Libnanê ye, ji Beyrûtê li gel min e. Kak Mistefa dem baş û tu bi xêr hatî. Min ev meraq kir Mistefa. Meselen Kurdên me yên ku li wir dimînin li ku derê ne û çima meselen venagerine Rojavayê Kurdistanê yan jî çima venagerine Sûriyê? Belê dem baş te û temajvan hejara mamostê hêja û delal. Di roja 23 hêva borê de heya niha teqrîben Kurdên penaber li başûrê Libnanê nêzîkî 450 heya 500 mal hene. Ew hemî di 23 heyvê de penaberî çêbû derketin ji başûr Libnanê û çi Sûrî, Kurd û Ereb. Hemî derketin teqrîben heya niha ê ji ji Sûr da bigire heya Nebateyê heta Buqaal Xerbî milyonek û 200 kes derketî. Ji Sûrî ji Sûrî hene tev Kurda. Kurd em teqrîben li bi derê li başûrê Libnanê 450 heya 500 mal bûn. Hemî derketin cem xizmê xwe û mirovê xwe. Çûne ku derê Mistefa? Meselen yên ku ji başûrê Libnanê, başûrê Beyrûtê derket çûne ku derê? Niha Kurdên me yên ku li Beyrûtê ne yan jî li Libnanê ne li ku derê bi cî bûne? Belê belê mamoste. Piranî wan çûn Terablusê cem xizmê xwe, mirovê xwe û çûn Beyrûtê, çûn Şitora, Zehlê û hatin Îqlîm Xerûb yek jê ez ji Îqlîm Xerûb me. Mamoste hêja ew gelek zehmet çêbû yanî her malbetek sê malbet hewandin. Çar mal hewandin. Gelek zehmet bû. Dêrê derê xwe ji wan re vekir. Derê derê xwe vekirin lê mixabin ew jî şiroz ji wan re dînanî. Yani meselen dêrên hene ez naxwazim ev nav bikim wan îbar dikin ino hewna bielimin biemidin yanî xwe bişon bibin mesîhî û dersa bibin ser Yesû û Mesîhekê. Ê nebe vê re dibêjin û cem me nimene pir in yanî. Ew jê derxistin û qewitandin. Yanî bû îstîqlal nema bû mesele raman û fikirê yanî nema mesele ûlê û qenaetê ye. Û yanî heva yek. Û lê mixabin îro ez daketim Seyda ez daketim teqrîben 200 mal li Sahet el Mercê Sahet el Nicmê li Seyda 200 mal li şarayê xew dikin. Yanî sahak heye li nîvya şarayê xew dikin. Ez ketim nav tê de min Kurd jî tîn. Yanî Kurd tê de li heliyan li Seyda li şarayê xew dikin, li şeqama xew dikin mamoste. Heta niha piştgirî ji wan re nehat kirin. Ne ji rêxistinên nadewletî û ne ji rêxistinên Kurd a û ne ji yanî ey cîha tu nikanîn Kurd pêşwazî li gel wan bikiran. Û hin Kurd jî niha dêçê diman yan dêçê başûr de man. Teqrîben 50 60 mal îro ez çûyim teqrîben ez çûyim navbera Sêda Sûr ez çûyim Kurd gelek tê de mane. Yan tê de asê bûne nikanîn derketina ji ber sedemê wê yek otomobîlê wan tune bûn roja penaberiyê roja 23 otomobîlê wan tune bûn. Ê din xizmê wan tune bû kes wan îstîqbal kê. Ê sisiyê diraviya wan be perê wan tune bûn ku xwe bigihînin Beyrûtê ya bikinin Şitora. Xasen wê roja penaberiyê her neferek heqê wê 4 dolar digihîştin Tarablus, gihîşt 400 dolar û 500 dolar û 1000 dolar otomobîla ji xelkê dibir ki heya bibe Beyrûtê bi vê sêda gelek biha bûn çêbû îstîqlal hat çêkirin kes nikanî derketa. Yani îro ez çûm xelk dît bi çavê xwe xelk heya niha asî bî diçê başûrê Libnanê de û nikanî derketa ji mal nikanî derketa bi rexmî qesbê heye bi rexmî lê xist lêdan heye bi rexmî mûşek hene lê nikanî derketana. Kesek vegeriyayê Mistefa te meselen tu agahdarî kesên ku vegeriyane meselen vegeriyane Sûriyê û ji aliyê hêzên emnî ve hatine girtin? Belê ew teqrîben ê niha heta niha vegerandin 150 malbet vegerîn hatin zêvirandin çûn Hele çûn Sûriyê yanê çi Şehbayê çi Helebê çi jî hinek derbas bûn Efrînê. Ew gelek zehmetî hebû. Yek mamoste mesrefek pir dixwaze ji vir bineqlê heya bibe Heleb. Mesela çi qas yek ji yek ji ji Beyrûtê here Heleb çi qas pere jê re lazim e? Malbatek. Mamoste yani her neferek 100 dolar bixwaze herek pê şeşik habin bî pê 600 dolar pê 600 dolar nîvê miletê bi derê vê re ye. Yani bi rastî. Tu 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 saziyên Mistefa tu tu saziyên navdewletî alîkariya wan nakin? Ne keskî heta niha ê ez çûmin sêda bi me re got bes me re îro betane û îsmin ji me re hanîne. Heya niha tiştek nedane wana. Rêveberiya xwase çend otomobîl û pasa posta hanîn Xelk vir, lê mixabin xelk naxwaze herê. Ji ber ku hin zarê wan hene xort in, emirê wan 18 sal in, 20 sal in leşkerî nekirine. Lê zarê wan bibin leşkerî rejîmê naxwazin herin leşkerî rejîmê. Ê didin heya niha ê vegerî çûye Heleb min peywendî li wan kirî, min îtisal wan kirî, ew ji gelek zehmetê de ne. Bi cih nebûne. Wan dibin muxeyemat de. Meselen sarî wên 13 14 salê çan û wan bibin leşkerî. Wek tu zanî yani îlam bizanê û 14 15 saliyê leşkerên neçar zariya dibin. Ji ber wê gelek ditirsin. Eke di Efrînê kevin mamoste. Efrînê bê îmarak din, dewletek din yanê heya ji Helebê di Efrînê keve bi hezara dixwazê. Li ser on ondatat bi roja xelkê xew kir heya dî derbas Efrîn bî. Heya derin Efrînê jî li wir jî tên girtin. Li cem me hene kesin hatin girtin mesela nav li cem me hene. Vegerîn hatine girtin. Wîn li ku bîn û ji ku de hatin wîn li li başûrê Libnan wîn wîn vir destê partiya xwedê de bûn ji wîn ew in yanî wîn ajanê wan in. Belê. Yanî em derin gava derin her ber bena hesin derin Efrînê bena hesin û li vi derê jî her malkê sê çar pêşwazî li wan kirî gelek zehmet û li vi derê heya niha yek yek munezeme Yek partî, yek komele xizmet. Gelekî spas ew vîdeo vîdeoya din hat min got şaşiyek çêbûye. Kak Mistefa mala te ava gelekî spas ji bo ku tu ji Beyrûtê bi me re yî çavê we li hev be. Dizanim yanî rewşeke gelekî zehmet dibînin. Walla mamoste mamoste ez spasî ji her keskî ji qenata we re dişînim her kurdikî. Pêşwazî li xelkê xwe kirî û kirî mala xwe ez spasa wan dikim û gelek baş derketin û gelek zeh yanî zehmet me re kişandin ez spasê li wan hemiyan Gelek dikim. spas. Mala te ava. Mamoste El Bêrûtê El Cuma. Mistefa Şêxo mafnasê Kurd ji Beyrûtê. Dema komkirin û çinîna zeytûnan e li herêma Efrînê lê grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê li hemû navçe û gundewarê Efrînê dest bi talankirin û standina bac derîbeya bi zorê kirine. Çekdarên Siqûr Şemal, Hemzat, Emşat û hemû grûpên din Her yekê ji wan ji xwe hejmarek gund û navçeyên Efrînê xistine bin destê xwe, kontrol kirine, dagîr kirine. Wan yan wê zeyt û zeytûnan bidin, yanî xelkê me yan wê mecbûr in zeyt û zeytûnan bidin wan grûpên çekdar, yan jî eger nedin ew welatî, ew cotkarên Kurd yên Efrînî mecbûr in, neçar in baceke, derîbeyeke gelekî zêde bidin wan grûpên çekdar. Grûpên çekdar li herêma Efrînê di bin pêkirinan de berdewam in. Mafnas û çalakê sivîl Îbrahîm Şêxo ji Tora Midyayî ya Rûdawê re ragihandiye, grûpa bi navê Siqûr Şemal li gundê Qizilbaş ê ser bi nahyeya Bilbilê berhema 400 dar zeytûn bi bihayê 200 çewal zeytûn di dema sê rojên borî de talan kirine. Di heman çarçoveyê de grûpa bi navê Hemzat li gundê Qîbarê yê ser bi bajarê Efrînê 200 dar zeytûnên malbata Ecîco talan kirine û piştre şikandine û birîne. Li gundê Qîbarên girêdayî bajarê Efrînê 200 dar ê malbata mala Ecîco hatine birîn û piştî dizînan zeytûnên wan dar jî hatin birîn. Li gundê Qizilbaşa girêdayî navçeya Bilbilê berpirsyarê Siqûr Şemal navê wî Kosofî tê naskirin. Ew jî 400 darî welatiyên xelkê gund bêtir 400 î heta 500 dar jî heye hatine dizîn bi şev hev grûpên wan ji çekdaran ji malbetê wan dizîne hev yanî bêtirî 200 çewal zeytûn hatin dizîn yanî nêzî 300 teneke zêd kemiyeta wê derdikeve. Derbarê xûkî û baca bi zorê, çekdaran li ser cotyaran bi bihayê 400 lîreyên tirkî ango nêzîka 12 dolarên amerîkî û 100 dolar li ser her zeviyekê piştî bi dawîbûna mûsim sepandiye. Li rêbendeke grûpa Emşat jî li gundê Tirmîşa yê ser bi nahyeya Şiyê heman binpêkirin kirine. Ji alîkî din ve li gundê Tirmîşa em dibînin gelekî êşkence û zulm û zor li xelkê me tê kirin. Berpirsyarê gund navê wî Mucîb Şêx vê re dibêjin Ebû Ehmed girêdayê Emşatayê Hac Zîxulwurdînayê gund jî di bin kontrola Sultan Mihemed Fetih e lê li aliyê gund din di bin destê çekdarên Emşat wî rêbendê kontrolê dîna ye û niha jî dest bi êşkenceyê xelkê dike, ferza bacayê dike, her welatîkî 300 dolar, 400 dolar, 200 dolar ji wa distînin. Ji Adara 2018 yan ve heta niha bêhtir ji şeş sal û şeş mehan derbas bûne. Grûpên çekdar binpêkirinan li dijî mafên mirovan û li dijî jîngeh û siruşta herêma Efrînê dikin û her berdewam in, bêyî ku ti rêgirî li ber wan bê kirin.